Êrişên ser Mexmûr em şehmezar dikîn. Rastî je êrişkî novnet yanî novenda ne enî tu bêjî on olî cehgî va te ordi enî pey onî. Eyha neh roja ve neh roja rastî ji milet hemî ji ser piyona kesek nekore biçe molê xwe de razitin rûnitin. Hindekî rastî ji zehmet e hem de germ e hem de tûz e. Her kesek eva neh roja li ba Vi tozê, vi boyê, vi hewayê sekinîn. Em ê jî li ba xwe dîn heta dowî ma em çi bikîne heta ku em çozim gi bivîne ji me re. Gerek e her kes li hemî derê însanî bêje tena ev şeref im, namûs im. Ez ê yanî xwe ku xwe derkevim li zimanê xwe xweyî derkevime. Gerek e her kesik Vê mileta xweyî derbikevitine. Çimkî heger ev miletê ha bimêne tenê rastî ji pêşeroja we de dê gelek bûyerî nexweş bin jiyan kirin. Em banga xwe diguhînin hemî kurdîn hemî parçeyên Kurdistanî û ji dervey welat em bêjine her kesî gel mexmûr xweyî derbikevitine em bangawazî dikîn Ev miletê ha dûrpêçi de ya, gerek e her kes li hemî derê rovin se piyan de ku ev dûrpêçê hinekî ji sa vi miletê ha rovitin. Eva seh sala ev miletê ha di bin nexweşî û zordorî de ya. Eva hîn pitir ser me giran kirîn û hîn pitir ser me zêde kirîne û êrişî me dikin. Eva neh roj e ev miletê ha li ber deryan e û em bangaziyê xwe ji hemî her çar parçeyên Kurdistanê dikîn û miletê me yê Ewropa û hemî dewletên navnetewî dikîn. Hingî însanî bêjin ez însaniyetê diparêzim em bangaziya xwe ji wir re dikîn ew her keseke destê xwe dêne ser wijdanê xwe. Ev miletê ha miletkî sefîl e û guneh e. Îrha hemî zorigin sefîl in, sîleh dibadine, tiştan dibadin, zorigin biçûkî ji bîla hemî ji tirsin. Em bêjîne bila her kesek dest xwe dê nisa wijdanê xwe li miletî me xweyî derbikeve. Serkeftin înşallah. Hikûmeta Iraqê derdorî ma girtiya dixwaze derdorî ma kula bike. Em ji qebîl nakî, em berxwedanê dikî. Ev tiştane em ser xwe qebîl nakî. Va seh sal em xwe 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 diporêzî, kesê em neporostî. Demê DAIŞ da jî hikûmeta Iraqê bi xwe re vî kes neporêzî jî tê nihê ma ne ma porêze. Ji ber wê yekê heta damlagê xwîna ma dawî heye em ê xwe porêzî, em ê bi xwe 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 porêzî em vê tiştê ser xwe qebûl nakî. Hegî bêje em ê derdorê hewa sîm jî kî, em ê kola jî kî. Ey niko îrodo ma ji kola bike tu sîm bike. Em xwe îrodo xwe yî, em xwe yê xwe berxwedano xwe yî. Em ti co ji xwe teslîmî wo teslîmkoriyê qebîl nakî, ev tişta em ser xwe qebîl nakî. Em bonî dikî, em bêjî vê vê tiştê da jî bar de. Va sî seh sal em muhacirî kesê dorî ma sîm nakiriya. Em vî sîmî ser xwe qebîl nakî. Em vo kolo ser xwe qebîl nakî, em temsîlkorî qebîl nakî ser xwe. Ji ber wê yekê em li Çewdirê de niha nöbetê digirî. Em dawî kemî exlebê me dawî ke em li vê derê nöbetê digirî. Ji ber ku derdorî me neyê sîmkirin, ji ber ku derê em bixwe em nexwazî sîm donine em pê bargirî li ba bigirî. Em vê dê nöbetê nî şêvî roj em nöbetê de nî. Heyî vi dî jî da dewam bike em ê nöbetê de ve em jê sis novî. Em dewam dikî heta em Heta em soxê me dewam kî bar xwe dano xwe. Em û xweyî li sozê xwe da nokeve, derew ol ma dikin. Roj û dî pişt her zivirî tê li vî girgî kolê xwe donin. Ji ber wê yekê hêdî bariya ma ji fo noyê. Ew çî soz bide ma bariya ma li we noyê. Em ê ber xwe dî heta ne hen ew ji bo dero na na barde naçin. Em berxwedana xwe ji dewam dikî. Em çodîrê xwe nobardî, em nobetê xwe da jî nobardî. Em ê ber xwe dê heta damlo xwe yo xwîna xwe yo dawî. Bongoziya min ji miletê Kurd re ew e, here way mewzîgê ye. Gerek hemî miletê Kurd destek bide vê wargehê. Em bonî yên tevlî wo jî dibin, bila li xwe bizivire, mesela çeteyî, îstixbaratî yên Kurd. Hegî vê tiştê tîne serê Kurdo gerek ew jî li xwe bizivire. Bêje ev tişta em qebîl nokî ser Kurdo, em vê vî ixwanetê ser xwe qebîl nokî. Daş ew ê ciho bardin bê tevlî berxwedana wan bibe.